Xwedê wextê me ewilî qit'e teqrîben 10 mître me qit'a teswiyekî me birî. Nêzîkî 45 mître ewilî me birî çi elemayê tobê diyana. Piştî hingî ha ter bû. Hem jî ha dîp çûn me qit'a mizgeftê me xerokî konî da kir. Yani teqrîben încekî ovê tobê bes piştî hingî ovo bijiyo ye. Me dîwarekî konkrîtî çêkirî sonu teqrîben 2 mîtreyê bilind e. Me ova îno hata me îne vê hewzê me kiye fîlter. Me boriyê dane piştî me cermûdê kiriyê û heta gel dîwar me qifil kirî. Xwedê em ova bo reşanê ye bona te sabatkîn kêm cem ihtiyacı varî bo reşî. Heke motora tê de têra mesela saba bona sê xebatan ihtimal em ihtiyacı bibîn. Heke wekî têra tê reşanê xil Xwedê oyinde heke Xwedê hez ket hedîqetê be firene şêweyekî hendesî çêkeyn. Xeta sabekî tê de ku hedîqa xwe re pê avdayn. Yani hewceyê avadî nebîn. Avadiya reîsî bes bu vexwarinê wan de inşallah îstîmal kin. Yekî bu Wate hewceyê hikûmetê ne. Xwedê de hewce bînî vexwarinê. Eke ihtimala ava vê giran bî vexwarinê eke poqij e. Ev cem'a ku xêrxwazî ye her kesekî xêrekî de biget ev sedeqa carî ye. Û bi çi rûberê çi teqrîben mesaheta qit'ê 4000 û tiştekî du salekî û divanê. Û bi tabiqê benim çi pêk tê qa'a taziyane cenahê sehiyatane jinko û zalama û cihê sotxane tê de hey û cihê nivêjê jê jinko jê tê de hey. Ev li tabiqê benik pê tê. Û li ser de mizgeft e. 25 22 cihê nivêjan e. Û ji bilî memer û tiştê wê. Ev van tişta pêk têtin. Kî çêketin bu hewa? Xwedê ev xelkê xêrxwaza çêdiketin. Ê hey 10 were xwe ê hey 20 dat ê hey heta 200 hezar ê hey para den. Bes ku xêr xêr xwe mişarekî tê de bikin. Elhamdülillah xelkekî hay kar. Ya dîdê nîsbet gundê sîtey. Yani ez ecêb getî bêjim. Yani bêjim 10 amil bên dê 20 tên. Yani sabo 100 amil tên. Yani gundekî hay kar. İnşallah Xwedê Teala gel bî.